zêdetirî du salan e xelkê bajarê Dêrikê bi rengekî berfireh avahiya ava dikin û tevlî vê yekê xelkê bajêr gazindên wan ji bilindbûna nerxên van avahiya hene. Nerxê hinek avahî li bajarê Dêrikê gihaye 15 milyon lêrê Sûrî. Gelo sedema bilindbûna nerxê van avahiya çi ye? Li gorî hinek neşteciyên bajêr ev çend sal e bihayên avahiya li bajarê Dêrikê gelek bilind bûye bi sedema bihabûna deravên biyanî weke dolar. Vê fetra tarî de teqrîben şolê çend salek ya bi rastî jî biha dibin gelekî. Em bêjin ne du sebeb hene. Yek jî ev xortê me çû ji derve. Yani alîkarî bi ehlê xwe re. Duwê jî vê dê jî mesela dolar wana kete halê ketine bin xizmeta eqara da. Bes ez dibêjim belkî niha vê fetra talî ber û nezlandin çi esarê wana. Ji netîca çê netîca hicra ku dibê. Hinek hendezyar dibînin ku îro devera Dêrikê devera herî aram e û xelk berê xwe didinê ji ber vê yekê bihayê avahiya bilind bûye. Em dikarin bêjin û meselen irtîfaa esarê eqarata gelek ewamil hene û gelek esbab hene. Ewelen mantiqa niha teqrîben bêhtir amin di mantiqê de mantiqa Dêrikê mantiqeke amin e ev nuqtekê reîs ye û nuqta di duwê jî êno dolar bilind dibe. Taban yek xaniyê xwe difiroşe erê em niha bêjin 10 15 milyon bes welakin tu werî ala ardil waqia 10 15 milyon Tiştek pê nayê yanî meselen esarê mantiqê hemî tişt biha ye ne enu em bijin eqarat tenê biha ne. Tu werî seyara biha ye, tu werî mewadê yewmî biha ne. Însanê feqîr, însanê pê ard, pê emlak ew na temenê wê na. Hinek hemwelatî dibînin bihayê avahiya bilind bûye ji ber pêdiviyên avahî lê tên avakirin bilind bûye weke çîmento û hesin. Giranbûna eqarata rastî wextê ceddî lê binêre gel esbabê giranbûnê hene. Yek jê îstîrad û tesdîr. Yanî tona çîmanto, tona hesin çi qasî giran dibe bi wê re esarê eqarata jî giran dibe. Wek dîtir wedayê dêrigê, rewşa dêrigê am niho tişta tê dêrigê de û derdikeve. Em mesela em bijî resmalê tê dêrigê de çi qas e yê derdikeve çi qas e ew jî tesîrî xwe ya mezin rê heye. Piştî bilindbûna bihayên avahiya li bajarê Dêrikê vî rengê berfireh bilind bûye. Gelo xelkê bajarê Dêrikê wê bi çi rewşê de bijîn va salê bê?